Di dema ku êrîşên Tirkiyeyê yên ezmanî li ser herêmên Kurdên Sûriyê zêde dibin, pirsa vekişandina hêzên Emerîkî jî ji Iraqê tê kirin. Kurdên Sûriyê tekez dikin ku vekişandina hêzên koalîsyonê û di nav de Emerîka ji herêmên wan dê herêm ber bi şerekî mezin ve bibe. Emerîka di rewşa heyî de li gor şert û mercê ku em tê de jiyan bikin, ku ji Rojhilata Navîn çi Iraqê, çi Başûrê Kurdistanê, çi Rojavayê Kurdistanê ku vekişe. Ji ber herem bi alî germbûnê dire, ne bi alî sarbûnê dire. Şerê Xezayê li ber çav e. Dibi şerekî din li pêşiya me derkeve, şerê dijî Hizbullah li Libnanê. Kolana Kurdên Sûriyê bawer dikin ku Amerîka piştîvanê wan yê sereke ye di şerê dijî DAIŞ'ê. Her wiha rola wê ya herî girîng e di rêgirtina ber êrîşeke Tirkiyê berfireh de. Lê ew bi tirsin ku sînaryoya 2019 dubare bibe ku Amerîka ji herêma Serêkaniyê û Girê Spî vekişiya û Tirkiye yekser êrîş pêk anî û ew dever dagir kir. Metirsî heye ne gotine ye. Miletî milet wê ne di aramîkê de bijî. Di tirsbûnê derbas dibê lê hema ew jî siyasetê wa hene wê bimeşin gorî demê. Ji meselen wextê ku Amerîka li vir bê eman heye. Wextê ku Amerîka li vê derê bê meselen DAIŞ ma DAIŞ nikare nêzîkî me bibin. Wextê ku Amerîka li vê derê bê yanî eman gelkî heye ti kes nikare hêrîşê me bike, Tirkî nikare nêzîkî me bibe. Biryara vekişandina hêzên koalîsyonê li Iraqê tevî bi rengekî demkî hatiye rawestandin, lê dihêle ku çavdêr bawer bikin ku hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê bi hebûna hêzên Amerîkî li Iraqê ve girêdayî be. Çavdêrê rewşa leşkerî û siyasî Hoşeng Hesen dibêje ku di nava rewşeke Rojhilata Navîn ya germ de û nakokî û girjî di navbera Îsraîl û Îranê de germ dibe, wê biryara vekişandina hêzên Amerîkî ji herêmê şaş be û di encam de wê DAIŞ, Îran û Tirkiyê bihêz bike. Bê guman vekişîneke Amerîkî ji Iraqê wê bandora wê na li Sûriyê jî hebe, nexasim li ser mijara şerê li dijî terorê yan jî li dijî DAIŞ'ê. Ji ber wê yekê yanî Iraq wekî dergeheke derbasbûna Sûriyê çi ji aliyê leşkerî, ji aliyê çekan ve, ji aliyê koordîneyê be. Ji ber wê heger vekişînek ji Iraqê pêk were bêguman wê bandorek wê ya mezin li ser Sûriyê hebe lê di baweriya min de vekişîneke di dema kurt de yan jî di dema nêz de wê tune be. Ji 2014 de di çarçoveya Koalîsyona Navneteweyî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê 900 leşkerên Amerîkî li Sûriyê hene. Li herêmên Kurdên Sûriyê du kampên sereke ku tê de bêtirî 40,000 jin û zarokên malbatên DAIŞ'ê hatine bicîkirin hene. Ji bilî ku nêzîkî 10,000 DAIŞ'î li girtîgehên Hesedê jî girtî ne. Di nava vê rewşê de Kurdên Sûriyê dibêjin ku bêyî çarak siyasî ji krîza Sûriyê re bi giştî wê vekişandina hêzên Amerîkî wê herêm bi giştî bixîne jêr metirsiyeke mezin de. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.